Biryar bû çarşemê 28 ê Gulana 2025 an dîlên li cem hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD û hikûmeta Sûriyê bi hev bêne guhertin, lê ew yek pêk nehat. Hevserokê Encûmena Taxên Eşrefiyê û Şêx Meqsûd Nûrî Şêxo ragihand ku ew amade bûn û dîl jî anîbûn, lê aliyê hikûmetê li gorî dema diyarkirî ne amade bû. Ev gela hatî biderê ji bo wek merasîmekî serbestberdana kesên di zîndanê de ji her terefan. Lê mixabin em bibin xeberê nehatiye, ew ne amade ne, ne hazir in di vê demê de, îro ne hazir in. Em nebin siba yanî îro ne hazir in. Em amade ne. Me hemû zîndanî anîn vir û em du saet ne zêdetir li wan sekiniyan. Lê mixabin niha xeber dan ku em vir û ne amade ne, ne hazir in. Buroya Çapemeniyê ya Yekîneyên Parastina Jinê YPJ'ê ji Rûdawê re ragihand. Artêşa Sûriyê red kir ku di çarçoveya lihevkirinê de şervanên jin azad bike. Tevî ku li Helebê di navbera HSD û artêşa Sûriyê de lihevkirin li ser pevguhertina beşê duyem ji dîlgirtiyan hate îmzekirin, lê di kêliya dawîn de lihevnekirin çêbû. Li gorî YPJ'ê, HSD derbarê sedemên lihevnekirinê bi artêşa Sûriyê re di danûstandinê de ye. Yekê Nîsana 2025 an derbarê taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di navbera Encûmena Giştî ya her du taxên Kurdnişîn û Desthilata Şamê de peymanek ji 14 bendan hate îmzekirin. Pevguhertina dîlgirtiyan ji her du aliyan bendekî sereke yê lihevkirinê bû. Rêkeftina Mezlûm Ebdî û Ehmed Şerî dehê Adara 2025 an hate kirin. Pevguhertina dîlan di navbera HSD û hikûmeta Sûriyê de siyê Nîsana 2025 an dest pê kir. 26 Gulana 2025 an karwanekî leşkerî yê dîlan ji bakur rojhilatê Sûriyê derbasî Şêx Meqsûd bû bi mebesta pevguhertina dîlan, lê ew yek pêk nehat. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.